Rastî haletê vîrusê korona yanî li parêzgeha Duhokê ew teqrîben ji heyva 5 û heyva 6 berev kêmbûnê ve bû. Belê teqrîben ev heftiyeke du heftî em dibînîn rêje berev bilindbûnê ve bi rastî. Yanî rojane teqrîben 2000 heta 3000 nimûna têne fehskirin, pişkînkirin. Me 27 bingehê welgirtina nimûna hene li seranserî parêzgeha Duhokê. Rêja tûjbûnê berawird bi heftiya borî û du heftiyê borî teqrîben heta 30 sedê zêdetir lê hatiye. Bi rastî ev e yanî wekû amaje pê kirî Wezareta Saxlem ya Hikûmeta Iraqê û ya Wezîra Tenduristiyê jî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî ku pêla kanî ya pêla sêyê tête pêşbînîkirin. Dîf ev ama yanî amarê berdest bi rastî ku yanî evroke jî henda 338 halet li parêzgeha Duhokê dihêne ragihandin ku ev e rêzeka bi rastî gelek e. Yanî berawird bi du heftiyê porî. Ev pêla sê yanî tête pêşbînîkirin ku di pêleka gelek û dijwar bî. Çunku ev pêle diyar bû ku li gelek welata zî yanî belave bît. Yanî welatekî wekî Brîtanya yanî 50 sedê ji xelkê wê vaksîndana yanî vaksîndan kiriye lê gelek xelkê wa tûşe bît, gelek xelkê wa mirin. Me Rêkê tayin bike yanî bo xweparêziyê. Ew rêkê berê ne yanî yê bestina maska û jêkdîrkeftina civakî digel rêkeka gelek sanayîtir û ya berdest ew jî vaksîndan e.